Belê şefê rejîma Tirkiyê Erdogan ji 2012 an ve carê yekemîn serdana Iraqê kir. Erdogan ji bo rewakirina dagirkeriya xwe ya li ser xaka Başûrê Kurdistanê û Iraqê li gel rêveberên Iraqê civiya. Erdogan xwest piştevaniyeke bihêz ji Bexdayê bigire lê ya tê xuyakirin ev hîna pêk nehatiye. Îro piştî 12 salan şefê rejîma Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bi şandeyekî mezin re serdana Iraqê kir. Erdogan destpêkê serdana Bexdayê kir. Ev serdan demekî dirêj e ji aliyê Enqere-Bexdayê ve bingehê wê dihate amadekirin. Ji ber vê yekê rejîma Tirkiyê dixwaze di dagirkeriya xwe ya xaka Başûrê Kurdistanê de Iraqê jî bike şirîkê xwe. Li ser vê yekê ev serdan ji bo xwe weke dîrokî bi nav dike. Şefê rejîma qirker dixwaze bi Iraqê re odayek operasyona hevbeş ji bo şerê li dijî gerîlayên parastina sînorê xaka Başûr Iraqê dike bide avakirin. Beriya serdanê Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan jî doh diyar kir ku wê alî li ser bêhtirî 20 peymanan lihevkirinê îmze bikin. Bu doğrultuda de az önce söylemiştim uzun zamandır. Di vê çarçoveyê de Erdogan destpêkê li Bexdayê bi Serokkomarê Iraqê Abdullatîf Reşîd re civiya. Hat ragihandin ku di hevdîtinê de Tirkiyê diyar kir ku di mijara têkoşîna li dijî PKK'ê de hêviyên wan ji Iraqê hene divê wan pêk bîne. Piştî vê hevdîtinê Erdogan bi Serokwezîrê Iraqê Mihemed El Sûdanî re civiya. Erdogan û Sûdanî çend peymanên di navbera her du aliyan de îmze kirin. Wezîrê Karê Derve Hakan Fîdan, Wezîrê Parastinê Yaşar Guler, Wezîrê Enerjiyê Alparslan Bayraktar, Serokê MÎT'ê Îbrahîm Kalin jî di nav şandeya li gel Erdogan de cihê xwe digire. Herî dawî Erdogan di sala 2012 an de wek serokwezîr serdana Bexdayê kiribû. Ji 2023 an ve di navbera Bexda û Enqereyê de li pey hev hevdîtin pêk hatin. Rejîma Erdogan bi israr e li gel artêşa Iraqê navendek tevgera hevbeş ya ji bo şerê li dijî gerîlayên Kurdistanê ava bike. 2019 an de jî dewleta Tirk bi navê Operasyona Pençekilît dest bi dagirkirina xaka Başûrê Kurdistanê kiribû. Rejîma Enqere bi awayekî eşkere dibêje ew ê li tevahiya sînorê bi Başûr Rojavayê Kurdistanê re bi kurahiya 30 kîlometre dagir bike. Piştî hevdîtinên li Bexdayê Erdogan û şandeyê pê re wê berê xwe bidin Hewlêrê û hevdîtinên xwe bi PDK'ê re pêk bîne.